Hevseroka KNK'ê Zeyneb Murad têkildarî Yekîtiya Netewî ya Kurdî ji Ajansa Welat re nirxandinên girîng kir. Zeyneb Murad diyar kir ku Yekîtiya Netewî ji bo gelê Kurd pêwîstiyek e. Her wekî anî ziman qunaxan hatê jiyîn ji bo Rojhilata Navîn bi taybet jî ji bo gelê Kurd qunaxeke çarenivîssaz e û got, Êdî berjewendiyên siyasî bidin aliyekî û em bi hev re fikrek netewî li ser esasê berjewendiya hemû gelê Kurd ava bikin û tevbigerin. Wekî şerê cîhanî sêyem di li ser erdnîgariya Rojhilata Navîn dimeşe. Ev bêguman bandora xwe yê rasterast li ser rewşa Kurda dike û dema pêş jî wê berfirehtir bike. Zî ji dîsa bandora xwe li ser rewşa me yê Kurda çêkiriye. Bi rastî yanî mal metirsiya heta roja îro berdewam in. Çawa em behsê 100 sal berê dikeyn û dibêjin Kurd bê maf ma, bêpar hêştin, di roja îro de ji metirsiyekê gelek mezin ji vî aliyê de heye. Loma xwendinekê rast ji bo vî rewşê em tê dayne menteqe giştî tê daye ji bo me gelek girîng e. Ne tenê ev metirsî Kurd eleqedar diket. Welatin herêmên ku di Rojhilata Navîn û mixabin Kurdistanê li ser beş beş bûye ew jî di heman metirsî rû bi rû dimeyzîne. Ev e bi xwe bi rastî Metirsiyên mezin in lê di heman demê de ez dixwazim îşaret bikim gel van metirsiya de, gel vî rewşe û vî qonaxa hestiyar de derfetekî zêrîn ji bo Kurd heye. Derfetekî dîrokî ye bi rastî. Em çawa bikarîn rê hêzên siyasî, xîtaba siyasî bikeyn yek û bi stratejiyekî neteweyî hemberî van guhertinên mezin di menteqê çê dibin, em çawa tev bigerîn? Ev bi rastî girîngiyek e derbasdar e. Lê ji bo me Kurda gelek girîng e. Em hemû nakokiyên bideyne aliyekê de ku em bikarîn siyaseteka hevgirtî, stratejiyeka neteweyî em bi rê ve bibeyn ku bikarîn em berjewendiyên Kurda bi gelekê li pêş e û hêzê Kurda di roja îro de hêzê jina heye, hêzê ciwana heye, bi rastî ev e bi xwe hemû hêzin hêzê eskerî şikle û şikil heye eger em hemû van hêza bînîn cem hev bi rastî dikare Kurd bibîte faktorekî gelek girîng keneke di vê demê dawiyê de bi civînin gelek berfireh bi rastî em amadekarî ji bo hata navber a keneke ku 6 û 7 Hezîranê dê li darxistin li Ewropa. Di nav van civînê de geştîne vî encamê de ku bi rastî di qonaxekî jiyanî de ji bo hebûn û nebûna Kurda em derbas dibîn û li vî ser vî esasê de tivî her tiştekê bideyn aliyekê de tenê ji bo berjewendî û ji bo parastina hebûna Kurda û parastina van destkeftiya de heta roja îro de Kurd bi dest xistiye em karekî bikeyn. Keneke wekî saziyek neteweyî take saziyeke ku demekî dirêj e ji bo vî bijarê de kar û xebatên berfireh taybet piştî vê qonaxê nizîk yanî piştî ew hêriş û bi rastî ew gef li ser Rojavayê Kurdistanê de me dît ku gelê me yê Kurd çawa li tevahî dinyayê de di qada bûn peyama xwe lê di roja îro û pê ve me pêwîstî bi karên berfirehtin here û pêwîstî bi tevlîbûna hemû aliya hene ku em bikarîn bigeyne serkeftinê û derfetîş bi rastî derfetin gelek berfireh hene. Kurd di îro di asta civaka nêvdewletî de bi bi erênî tê meyzandin û û bi xwedî hêz tê meyzandin ji ber vê hindê pêwîst e em ser esasa vê hêzê û van îmkana ku gelê Kurd heye em bikarîn di asta diplomasiyê nêvdewletî de jî karekê xurttir û berfireh. Loma em bangawaziya xwe dubare dikeyn û dibêjîn pêwîst e hemû aliyên siyasî de li ser vê esasê de nizîkayetî vê mijareyê bibin. Êdî berjewendiyên partîbûn yan hizbî an jî siyasî an jî herçê ewekî de bideyn aliyekî de em bi fikrekî neteweyî li ser esasa berjewendî hebûna me, parastina hebûna me û parastina destkeftiyên Kurda em loma.